Li min vegere kulê. Roj berî rojeke kesk bi kulman êvaran ji min re bîne. Bi hembêzan bajaran ji min re bîne yadê gotina ewilîn a zarokan, hejîran, dîlanan, Newrozan. Bê xerîbê çavên min bi zorê hînî çavê te bûbûn. Ji cerga tu bûyî rêwî destan teriqîn, xwîn misîn, bêdengî har, barbar, zinar. Şev di êşa law de Xelîl Îbrahîm im. Roj di êşa bav de Smaîl im, êvar qurban. Bê tîkkî tenê, bêsî jî, bi fereke dil, bi teşqele, bi kul. Di nava destê min de can bide, naxwazim ji bilî min bila tu kes li ber te nekevin. Ez ê li ber te bikevim. Van keserê xwe yên qilêrî bi çavê xwe yên bawî çend in li benda hatina te me biteresî, bê an na wê xortanî ji ber bavê. Bikeve qeraxa rê, bide tengala bê û bê tagirtî. Ji rehên laşê xwe yên tije xwê amade kirine ji te re min benikên tayê. Silûetê te li ser pelên papirûsan dinivîsînim. Di bin çeng de bi xwe re digerînim. Te ji kesên nexwendî dipirsim. Geometriya gulê nizanin lê tu bi dev û lêv, stû û rû pêk tê ji senfoniyên çirçirkan ên nîvê şevê havînê. Bê, bi şiva bejna xwe li koza deriyê berxikên min xe. Ji mêj ve min xwe xweşik kiriye ji bo te. Ji bişkulên şil morîk rêz kirine li gerdena xwe. Çeman ji kerban perîkên avê xwe rû çikandin. Tu nehatî dilketî xurifîn. Tu nehatî dest avêtin namûsa heçhecîkan. Tu cardin nehatî heşîrên te jê hez dikirin xwe xwarin. Tu dîsa nehatî. Ka te ji heçhecîk û ji heşîran hez dikir kulê? Ka te nênûkê wan nedida bi malê dinê? Hesreteke helbestvan hebû, ew jî qûnde bû. Ax bê! Şev û roj li min hatine xezebê. Deha tu li ku ma?